Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Azad, بله. معلوماته یا؟ بله. ام کارن لی بنرن؟ بله تو دخوازی از بله از دخوازم. نیشته بکم. بنیره؟ اب کیا؟ او باوی منه. باویته. بله. باویته چند سالیه؟ باوی من 6 سالیه. آها. چی کاری دیگه؟ باوی من مامۆستایە. اوه. اب جی جیاته؟ ئەڤژی دیا منە. آها. دیاته چند سالیه؟ دیامژی 55 سالیە. اوه. چی کاری دیگه؟ دیا من؟ دیابژی مامۆستایە. اب شما مستیا. بله. اوه. بکەم بنێرە؟ بەرێن. ئەو اب کیا؟ ئەv ئەv باپیرێ منە. با پیرته یا. بله یعنی کالیکێ من. با پیرته چند سالیه؟ باپیرێ من 85 سالیە. 85. ئەرێ. اب جی ئەوژی داپیرا منە یان پیرەکە منە. بله. او چند سالیه؟ ئەوژی 80 سالیە. دەدیت؟ گله کی وینه کفنا. ڕاستە کەڤنە لێ دبینی چندێ خورتن. بله بله خورتن. لەسەر خۆنە. زانی باپیرێ من پێشمەرگەیەکی کەڤن بوو. پیشمرگه بو خویایا. بنێرە لێ دێژی وێنەیەکی وی هەیە بنێرە تەماشاکە بنێرە ئەوژی لێ دەرێ 35 سالیە باپیرێ من بینی چندێ خورتە. پر جوانا. دەدیت؟ ای اب کیا؟ خورت؟ ئەو خورت برایە منە. اوه برایته. نوی چیه؟ ناوێوی ڕۆبینە. روبین. بله. روبین چند سالیه؟ ڕۆبین 20 سالیە. 20 سالیه. بله. ابجی خوشکته؟ ئەوژی خوشکا من شیلانە. ها شیلان چند سالیه؟ شیلان 17 سالیە. ها برایته 20 سالیه؟ خوشکامەژی 17 سالیە. بله. و تو چند سالی؟ ئەز 35 سالیمە. آها اون سه خوشکو برانه. ئەم سێ خوشک و برانە. باشه. اوه اب کیا؟ ئەو کیە؟ ئەو جیرانێ مەیە. ها و اول بالی باوره؟ ئەوژی جیرانێ مەیە بەلێ. باور ناز کرد. باوەر دەدیت؟ بله بله. اوه اف کوچیکیه. کوچکێ مەیە. اوه چند سالیه؟ چەند سالیە؟ تو نزانه؟ 5 سالیە ئەم بێژن 5 سالیە. چی کاری دیگه؟ کچی کوچک چی کاری دیکە؟ انا کاری. Bi kurmancî gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse, bibêje xusiyetî wî bizane, navî wî bizane, çi karî dike, çi dike, ji bo tiştan em dibêjin ev çi ye? Lê ji bo kesan em çawa dibêjin? ئەو کیە؟ یان ئەv کیە؟ Ne wiha? Ne wisa bawer? War be. Em dibêjin ev kî ye? Kî ye? Ji bo zilaman mirov navî wî dibêje û mirov êyê lê zêde dike. Mesela em bibêjin Azad birayê xwe bi te dide nazkirin. Azad tu yê çawa bibêjî? Tu birayê xwe bi bawer dide nazkirin. Bawer ev birayê min e. Tu dibînî Başê. Kêfxweş. bira û min ji bo ku bi hevdû bên girêdan em êyê lê zêde dikin. Ev birayê min e. Min e. Lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lê zêde dibe, du tîpên dengdar bi tîpa kelijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ev Lê birayê min e. heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide nazkirin, bidî nazkirin, tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kêfxweş bû. Mirov gava ku keçeke dî nazkirin, mirov ayê lê zêde dike. Mirov dibêje ev dotmama min e, an jî gava xuşka mirov be, mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka min e.
باشه لگاوا که مروف ده و باوین خود دی ناز کرن مروف چاوا دبیجه باور ev dê û bavên min in. Ev dê û bavê min in. وان یک بی یک بدی ناز کرن چاوا دبه یک بی یک بده ناز کرن Diya min e, ev jî bavê min e. Ev diya te ye. Belê, Ev jî bavê te ye. min e. Belê. تفهم کر Çawa ez ê bêjim ew xwişka min nîne? Tu ê bêjî ew ne xwişka min e. Ha. Ev ne xwişka min e. تفهم کر Ha, tamam tamam. چاوا که مروف ناوی خود دبیجه هر وها گوا که مروف بخوازه نینیای ببیجه مروف نیه لیزه ددکه ev خوشکا منه ev نه خوشکا منه Ev xwişka te ye, ev ne xwişka te ye. تفهم کر He, min fehm kir. Azad. بله. Babama te ya. Belê. Em karin lê binerin? Belê, tu dixwazî ez ê Belê ez dixwazim. nîşe te bikim. Binêre. Ev kî ye? Ew bavê min e. Bavê te. Belê. Bavê te çend salî ye? Bavê min 6 salî ye. Çi karî dike? Bavê min mamosta ye. Oo. Ev jî ciya te ye? Ev jî diya min e. Ciya te çend salî ye? Diya min jî 55 salî ye. Oo. Çi karî dike? Diya min? Diya jî mamosta ye. Ew jî mamoste ye. Belê. Oo. Kan binêre. Belê. Ew. Ev kî ye? Ev. Ev bapîrê min e. Bapîrê te ye. Belê, yanî kalikê min. Bapîrê te çend salî ye? Bapîrê min 85 salî ye. Hiştî û pênc. Erê. Ev jî Ew Pîra te ye? jî dapîra min e. Yan pîrika min e. Belê. ew çend salî ye? Ew jî 80 salî ye. Te dît? Gelekî wê neke kevin e. Rast e kevne lê dibînî çinde xurtin. Belê belê xurtin. Li ser xwe ne. Zanî, bapîrê min pêşmergeyekî kevin bû. Pêşmerge bû. Xuya ye. Binêre. Li vê de jî wêneyekî wî heye binêre temaşeke binêre. Ew jî li vê derê 35 salî ye bapîrê min. Dibînî çendê xurt e. Pir ciwan e. Te dît? Ê ev kî ye? Ev xort? Ew. Ew xort birayê min e. Oo birayê te. Navê wî çi ye? Navê wî Robîn e. Robîn. Belê. Robîn çend salî ye? Robîn 20 salî ye. 20 salî ye. Belê. Ev jî xwişka te ye? Ew jî xwişka min Şîlan e. Şîlan çend salî ye? Şîlan 17 salî ye. Birayê te 20 salî ye? Xwişka min jî 17 salî ye. Belê. û tu çend salî? Ez 35 salî me. Û sê xwişk û biran e? Em sê xwişk û biran e. Baş e. Oo ev kî ye? Ew kî ye? Ew. Ew cîranê me ye. û ev li balê bawer e? Ew jî cîranê me ye. Belê. Bawer nas kir. Bawer te dît? Belê belê. Oo ev küçük ye? Kûçikê me ye. Oo çend salî ye? Çend salî ye? Tu nizanî? 5 salî ye. Em bêjin 5 salî ye. Çi karî dike? Küçük küçük çıkarî dike? Sana kar dike. به کرمانجی گاوا که مروف بخوازه لیکی بپرسه ببیجه خصوصیتی وی بزانه ناوی وی بزانه چی کاری دکه چی دکه جبو تشتان ام دبیجین ev çiye لی جبو کسان ام çawa dibêjin Ew kî ye? Yani ev kî ye? ne wiha Ne wisa bawer? War be. em dibêjin ev kî ye Kî ye? ji bo zilaman mirov navî wî dibêje û mirov êyê lê zêde dike mesela em bibêjin azad birayê xwe bi te dide naskirin azad tu ê çawa bibêjî tu birayê birayê min e. xwe bi bawer dide naskirin Bawer. Ev birayê min e. tu dibînî Başê. Kêf xweş bû. bira û min ji bo ku bi hevdû bên girêdan em êyê lê zêde dikin Ev birayê min e. Min e.
Lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û êlê zê dibe, du tîpên dengdar bi tîpa kilijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ha. Ev Lê birayê min e. heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin, bidî naskirin, tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kêf xweş bû. Mirov gava ku keçeke dî naskirin, mirov ayê lê zêde dike. Mirov dibêje ev dotmama min e, an jî gava xuşka mirov be, mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka min e. Baş e. Lê gava ku mirov dê û bavên xwe didî naskirin, mirov çawa dibêje? Bawer ev dê û bavên min in. Ev dê û bavê min in. Wan yek bi yek bidî naskirin, çawa dibe? Ev. Yek bi yek bide naskirin? Diya min e. Ev jî bavê min e. Ev diya te ye. Belê. Ev jî bavê te ye. min e. Belê. Te fam kir? Çawa ez ê bêjim ew xuşka min ne? Tu ê bêjî ew ne xuşka min e. Ha. Ev ne xuşka min e. Te fam kir? Ha, tamam tamam. Çawa ku mirov navê xwe dibêje, her wiha gava ku mirov bixwaze neyîniyayê bibêje, mirov neyê lê zêde dike. Ev xuşka min e, ev ne xuşka min e. Ev xuşka te ye, ev ne xuşka te ye. Te fam kir? He, min fam kir. O rojbaş. Çi kuşke? Kuşke ki ye? Tuşku da Vay. kati. Aa. Vaçelo vay, webap. Oo. Cigaramı Tuşku da kati. Kura de bela xajma vekelo. Hara di. Hara di. Çabuk kuru çabuk. Kura belem rahat Hırsme etmeyin. kefelo, hırsme kefe. Kabinler, mezi binerim, muçidinden nezi binerim. Txazî bizanî. Kale kuşkan kır, kale bavi xwa kır da. Nazdekî? Ha, Ha. nasıkın. Ev kuçki. Kuçkê me ye. Ha, nade kuşkevi jî faşist bu. Bawer çi Na, ne seyre. faşist bu. Kura de beçe. Bu kaç per faşist Hera bu hera kuşkevi. hera. Bawer. Her Çi? her. Hey, yaz maraklı uyan be. Her lo. Bauer. Mane kurdî hebûname ye. Mani ne ya?